Guhdarên delal, ev programa ku nav dibe Padşatiya Xwedê, Xwedê bona we û malbetên we hazir kiriye. Bi vê xizmetkariyê hûn ê padşayê Padşatiya Xwedê nas bikin, hê kûr bineliyên wê, qerar, rabûn, rûniştin û kerem û daxwaza Xwedê bizanibin. Xwedê alî we bike ku hûn vê padşatiyê hildin ku jîna we ya heta hatê hebe. Kerem kin werne padşatiya Xwedê. Guhdarên hêja, ez ram, kerem û oxira Xwedê mezin ji we re dixwazim. Em gelek şan e ku Xwedê mecal daye me ku ez bi hev we re em hev re tevayî li ser jiyîna heta hatê û peyvên wê binêrin. Xwedê we xay bike. Niha em ê derbazî têmaya xwe bin. Dîsa her car em bîr bînin yek newestin ji navê Xwedê ji kerema Xwedê. Gotina me li ser Padşatiya Xwedê ye. Lê heta ku meriv li Padşatiya Xwedê de eseyî be, miqerm be, gelek dayînên Xwedê heye. Çawa me got pêş de Xwedê hema gaziya xwe dide me bi mizgîniyê. Yanî him mizgînî da bi mizgîniyê gazî da, gune afûbûnê dide û tiştên gelek gelek rem û kerema xwe. Niha em ê vê carê ser vegera ber bi Xwedê binêrin. Vegera ber bi Xwedê yanî bi curekî din cimata me dibê tobekirin. Tobekirin em ê niha binêrin li ser du pirsan binêrin em ê. Ji çi gerekî em vegerin? Pirsa din ev e, pênc gavên vegera ber bi Xwedê. Lê ew pênc gavên vegera ber bi Xwedê em ê bêhlin programeke din çimkî ew têmake giran e, em ê ya pêşin tenê were binerin vê carê. Yanî Em ê ser vê yekê binin. Ji çi vegerin ber bi Xwedê. Lê pêş de em dibêjin veger çi ye? Vegera ber bi Xwedê ev ew e. Çaxê dibin vegere, mesela merivek rêkê de diçe dibê vegere ew tê hesabê ku ew yek 180 derece vegere. Bi çûrek din heger nîvcî be dibêjî ser milê rastê vegere yan ser milê çepê vegere. Lê çaxê ew tişt nayên gotin dê vegere wek insan gerek me rast vegere aliyê pişta xwe. Lê çima xebera Xwedê dibêje vegere? Çimkî ça me got ji zikmakiyê de meriv îdî çawa dibe? Elê gunekirinê Fikrê wî, nêtê wî, meremê wî hemû miqabilî Xwedê ne. Ne li gora xas daxwaza Xwedê ne, xastina Xwedê ne yan disa bêjin. Ji bo wê yekê Xwedan divê vegerin. Mesele karê şanca sê 19 da 26 hejdan da gaziya Xwedê vê dibêje. Cimatê pirsî ji Resûlê Xwedê yanî şandiyê Xwedê ji Petrûs û yên mayîn gotin em çi bikin? Xwedê çi ji me dixwaze? Wan xulamên Xwedê yanî xizmetkarên Xwedê wan re gotin vegerin ji gunekirinê vegerin. Yan jî 26 heştan da dibêje karê ya karê şandiya da dibêje Xwedê her deran gazî her miletan dike her kesî dike ku ew vegerine ber bi wî. Yanî vegera vegerandin yan vegerîn sa bêjin vegerandin tê hesabê yek me vedigerine lê vegerîn yanî em xa xwe bi xwe hemdê xwe vedigerin. Xwedê dixwaze em hemdê xwe vegerin ne ku yek me bizivirîne. Xwedê gazî me dike em bi reza dilê xwe yekî gaza wî bibin û vegerin. Demek ev e. Du aliyê vegerê hene. Çax em rêkê de diçin berê me cîkî daye pişta me tiştekî mayîn daye. Lê çaxê di vegere yanî ew tiştê pêşiya xwe em yekî bidine pişta xwe lê rûyê xwe vegerin ber bi cîkî dinê. Usa çawa me got. Em li dinyayê de bûn, daxwazê me, xwestinê me, qirarê me hemû aliyê gune bû. Em lê gunekirinê ne. Heger venegerane ber bi Xwedê jî hê nêt meremê me jî ew in. Lê Xwedê dibê vegerin û li Xwedê binêrin. Bira berê we Xwedê dabe, pişta we guneh dabe, xirabiyê dabe. Hezqiya 14 kitêba Hezqiya pêxember 14 şeşa 33 11 de jî dîsa dibêje ku Meriv gerekî ji nepakiyê vegere ber bi Xwedê. Demek em dinêrin wisa ye. Kitêba Îşaya pêxember serê 50 56 hefta da jî ha zelal dibêje. Dibêje bira yê nepak ji riya xwe vegere. Yê nerast jî ji fikrên xwe yê xirab vegere. Demek nepakî ne ku yan neqencî ne tenê nava kirina de ye, dikare heşa aqilê merivan de be, dilê merivan de be. Ji bo wê yekê Xwedan hê kûr dinêre. Hem ji kirinên xirab vegerin ber bi Xwedê yanî qirara Xwedê pêk bînin. Nava qenciyê de bin. Mesele Xwedê dibêje dizê neke, Yê diz bira vegere dizê neke na daxwaza Xwedê da be yan mêrkuj merivkuj jî vegerin ber bi hezkirina Xwedê qedir qîmet hurmeta merivan bigirin ne ku bibin dijmin û ku hev bikujin. Xwedê bona van her tişta dîwanê dike. Heger yek naxwaze gudariya Xwedê bike çimkî Wî re dest nade, ez dixwazim asa dizê bikim, ew bi qabilî Xwedê radibe û dibe gunehkar, dîwana Xwedê wê ser wî de bê. Demek em dinêrin ku Îbranî şeş yekê de jî dibêje, qerara Xwedê de ev yek heye, vegera ji kirinên xirab ber bi Xwedê yanî yan bi curekî din dibê vegera ji kirinên mirî. Mirî. Yanî ew karên ku merivan dibine ber bi dîwana Xwedê, ber bi mirinê, ew hesab dibin kirinên mirî yan jî kirinên pûç, boş û betal ku tiştê qenc nadine meriv. Demek nava wan karan de em dixwazin sê tiştan dîsene. Usa ji Xwedê dixwaze mesele Em ji kirinên rê rizmê kal bavan vegerin. Ya pêşinda me nêrî. Em ji kirinên gunehkar gerekî vegerin. Romiya 6 21 23 de wê dibêje. Hûn vegerin ji kirinên xwe xirab vegerin. Lê Efesya 5 11 12 de jî dibêje. Kirinên xirab ji kirinên xirab vegerin. Demek em gerekî gudariya Xwedê bikin. Heger na em ji qerara Xwedê ji gudariya Xwedê dertên. Ji bona wê yekê eva ça dibe fermana Xwedê em tobe bikin. Em ji kirinên xirab vegerin. Usa jî min got ku em gerekê ji Kirinên rê rizmên û erf adetên vê dinê yanî heskî ser navê wana ev jî hebe yê kal bavan. Ê kal bavek kal bave, kal bavê yekî xa xirabîkê girtiye, yê dinê xirabîke din girtiye. Yek xwedê nas bûye, baş bûye. Yê din tiştekî mayîn bûye. Niha lê pêşîkariya me, rêberiya me ne gelkî ne kalbav bin. Çimkî padşê me Xwedê ye, rizgarkirê me Xwedê ye, qanûndarê me Xwedê ye. Em gelkî heskî kal bavan da gotinek hatibe lê ew li ber Xwedê ye, miqabilî gotina Xwedê ye, qanûna Xwedê ye. Em gelekî hê gudariya Xwedê bikin ser rastiyê bin ne ku mesele ser gotina kal bavê xwe yî şaş bin. Demek dibêje rê rizmê kal bava jî gelekî hûn dûr kevin. Mesele ez we re bixûnim îşa 24 5 şeşan da aşkeretîkî aha heye. Xwedê dibêje nifir hatiye li ser dinyayê, ceza hatiye wê bê ser dinyayê. Hemûya qirke yê hingê merivên hindik wê bibînin bona çi? Çimkî wan qirara Xwedê guhastiye. Xwedê nabêje heger kal bavê te guhastine tu yan erf edet danine rê rizm danine tişkî nabe tu yan çe peyê wan here. Na heskî kî hebe tu kes ji Xwedê jortir ne jortir e. Gotina Xwedê ser her kesî re gerek em qirara Xwedê neguhêzin. Ji bo wê yekê divê heger guhastiye wan, wan guhastiye lema nifir û ceza ser wan dihatine. Dîsa Îşaya 29 sêzdan da vê yekê dibêje û Marqos heft pênc nehan da Îsa Mesîh diwekiline dibêje Xwedê bi zarê pêxember çi got? Gote pêxember vê bije. Vê cimatê qanûnê min, gotinê min, qirarê min guhastine ji bona wê yekê Xwedê wan bêgem nake û wê ceza bîne ser wan. Çima? Dibe wan qirarê min guhastiye, qirarê xwe hîn dikin, yên kal bavê xwe hîn dikin cimatê. Yan çe çawa rêberî û Dua dirozge yan jî rastî yanê. Lê bi rastî ez tiştekî bêjim ev gotin ne bona em bêjin rabûn rûniştina em bêjin tiştê safî ne. Mesele kal bavan Gotiye yan Xwedê jî gotiye yan kal bavan tiştê nisa heye ku rastiyê ve ne girêdayî ne. Ev gotin li ser wê yekê ne çi ku rastî û heqî têne hesabê. Demek heger mesele Karek heye ku êdî Xwedê bona wê yekê gotiye, ne destûrî tu kesî ye, ne îzna tu kesî ye ku wê qerarê biguhêze bi cûrê xwe zarokên xwe hîn bike yan bêje. Yekê her tişt em binêrin. Heger ji aliyê Xwedê de ev tişt hatiye gotinê yan bi kitêba pîroz, bi zarê pêxemberên Xwedê ye pîroz, Bi peymana kevn û nû kitêba pîroz ku dibêje em gelekî gudariya gotina Xwedê bikin. Demek Usa ji Kolosa du di heşta de heye, şanzde bîstiya de divê miqatî xwe bin, pey rê rizmê vê dinyayê neçin ku pûç in, ne ku tenê pûç in, lê usa jî Meriva davêjine nava negudariya ber bi Xwedê, davêjine nava tiştên xirab ku riyê ew tiştên pûç da dîwana Xwedê wê bê ser merivan. Yan vir got wan tiştên ber xwe derxistî gotine ku bi wan tiştan Xwedê re xizmetê bikin. Mesele, mesele yek dibêje yan mesele evê kincî yekî Pevxî yan vekî zanin çawa? Pevxistin û vekirin tiştekî giran û em bêjin gunekarî nîne. Lê çaxê ji navê Xwedê hîn dikî. Belkî bêjî Xwedê gotiye vê kasê gişkî vexwe. Em bêjin kasa avê. Vê tiştekî giran nîne ez kasa avê hildim vexwim. Lê ev tişt dibe gune çimkî Xwedê tiştê sa negotiye yek ber xwe derdixe dibêje yekî hemû vexwî. Avê dixwazî vexwe vexwe. Çima ser navê Xwedê hîn dikî? Çima dibêjî Xwedê got lê Xwedê ev tişt negotiye. Dibe ew derew derew dijminê Xwedê ye. Demek em yekî gotinên Xwedê neguhêzin. Şaş nekin lê timê ser riya Xwedê bin. Ew tiştên ku Xwedê negotiye em nebêjin. Tiştê ku gotiye em neguhêzin. Xwedê we xay bike. Dîsa kitêba dudan ya Tîmêtyo de Ya serî duda rêza sisiya de hetanî pênca de dibêje Xwedê dibêje li vir xwe serî xanî bin. Yanî yek dikare bêje mîna ça dema qanûna şirovekirina qanûnê me got dema aşkerekirina gune. Beg yek bêje na ez dilê xwe dixwazim herim. Çima gerekî esa her tişt bi gotina Xwedê be jîna min de. Belkî yek wisa bifikire me dîtine ji merivên wisa ku tên dibêjin. Caba me ev e. Heger tiştek heqiya merivekî yan heqiya Xwedê yan heqiya tiştekî mayîn ku Xwedê xuliqandine nateribîne Karê te ye bike, tu tu xirabî yekî din re nakî. Lê heger nava kirinê te de heye heqî teribandin yanî rastî teribandin, ev îdî guneh e. Ez nikarim mesela xwe re bêjim zanî ça ez çi dixwazim gelkî bikim, na ez dixwazim bêm mala te de bimînim. Mesele. Tu derkeve ez ê bimînim. Demek ew gotina ku meriv dibêjin ez çi dixwazim gelekî wê bikim. Na, tu car. Çimkî gelek xwestinê meriva îzbat bûne ku nerastî ne. Lê qanûna Xwedê me got pîroz e. Qanûna Xwedê ça dibê heqiya tu kesî ne destûra tu kesî, îzna tu kesî Tevev nake. Lê Xwedê bi qanûna xwe yan pê gotina xwe dixwaze her kesî xay bike wekî yek hinda ve yekî de neheqiyê neke. Ji bona wê yekê hemû temiyê Xwedê me xwest xwend ku divê pîroz in, paqiş in, rast in gotinên Xwedê û rastiyên Xwedê. Tu kesî naşînin. Tenê ew meriv neraziye qanûna Xwedê re yê dixwaze xwe xirabiyê bigire. Heger ez naxwazim xirabî bikim, qanûn Xwedê ne miqabilî te ye. Divê yê nadize, nakuje, em bêjin bêhurmet nake, zinêkariyê nake, havija xwe hebûka xelqê nayne, pûta nahebîne. Ê bona wî qanûn tune kitêba pîroz divê gotina Xwedê wî re razî ye. Here xwe paqij xay ke, here xwe pîroz xay bike. Demek ev e ku em gelekî usa jî ne ku tenê ji gunekirinê usa jî ji rê rizmên wan rê rizman wan rabirûniştinan erf adetan vegerine ber bi gotina Xwedê. Heskî ew rê rizm yan erf adet ji mezinê me yanî ji kal bavê me bin yan heskî ji kê bin. Ew me re ne rêberî ye çimkî rêberê me Xwedê ye, Xwedê ji her kesî jortir e. Demek wisa jî gotina Xwedê dibe vegere ji vê meremî jî vegere ku tu bi qanûn qedandinê dixwazî xwe rizgar kî. Mesele ev tişt hatiye dîtinê lê mizgîniyê de Încîlê de jî heye geleka Îsa Mesîh texsîr dikir digot na qanûnê biqedînin ku hûn rizgar bin. Mesele digot gelekî hûn ese bên sinetkirinê, ese vî tiştî bikin, wî tiştî bikin, şemiyê xwe bikin, tiştên mayîn bikin ku rizgar bin. Lê Xwedê divê na ji wê yekê ji tobe kin. Hişkî ew rastî ye Heta rastî jî hene gek meriv ji wan ji dest xwe bikişîne. Çima? Mesele yek dixwaze qerara qanûnê pêk bîne. Qerara qanûnê rast e, baş e, pîroz e me got. Lê ew xwe dixapîne, ew nikare bi wan qeraran rizgar be. Çima? Çimkî me êdî îzbat kir meriv sist e, qerara qanûnê pîroz û jor e. Tu kes nikare bi qanûn qedandinê xwe rizgar bike. Ji bo wê yekê xebera Xwedê dibê tu gerek gumana xwe danî ser Xwedê bi kirê Îsa Mesîh rizgar bî ne ku bi kirê xwe. Xwedê we xay bike guhdarên delal demek bi qanûnê aşkere dibe ku em sist in nikarin. Ji bo wê yekê Xwedê me gazî ber bi mizgîniyê dike. Romiya heft neh deha da jî wir Pawlos şandî dibê mesele bona xwe dibêje. Ez bi hiş aqilê xwe qanûna Xwedê begem dikim. Dixwazim bikim lê tiştekî dibînim nava min de guneh heye nahêle ez guhdariya qanûnê bikim. Ji bo wê yekê çi dibe meriv îdî dikeve ber dîwanê. Lema heskî qanûn paqiş e lê rizgarî ne bi qanûnê ye. Xwedê we xay bike. Demek em ê ji çi tobe bikin? Ji gunekirinê tobe kin, ji rê rizmê kal bavan yan kê hebe ji wan tobe bikin. Bêne ser rêya Xwedê, çimkî Xwedê divê ewna bi rê rizmê kal bavan badê hewa min dihebîne, ez wan qebûl nakim. Him jî em yek Meryemê xwe dane ser vê yekê ku bi kirina Îsa Mesîh em rizgar bin, ne ku bi kirinên xwe heskî li gora qanûnê be. Bira Ram kerem û silametiya Xwedê ser we be, guhdarên hêja me vê carê jî ev gotina xwe ser hev de anî. Em guman in ku Xwedêyê mezin bi rema Xwedêyê jor careke din em ê li ser ekranên we bin. Xwedê we xayî bike. Guhdarên hêja, heger pirsekî we hebe hûn dikarin bi wê adresa ku li ser Ekranên we ne me re binivîsin û em ê gelek şa bin ku dikarin we re xizmetê bikin çavê bersiva pirsên we bidin. Xwedê we hez dike.